Felemez Ulux, Cinayetên faîlê wan diyar. Di 18 Tebaxê de li Qelebanê zarokê bi navê Firdevs Babat bi awayekê hovane hat qetilkirin. Piştî vê bûyerê derket holê ku birayê kujerê Firdevs Babat Ramazan Babatê Cerdevan tecawizkarê zarokan e. Piştî vê bûyerê bi çend rojan li navçeya Hezexê zilamê bi navê Hasan Karaaslan jî hevjîn û sê zarokê xwe qetil kir. Gelo ev bûyer ji me re çi dibêjin? Di nava civaka Kurd de her tim ji bo jinan rêzek mezin hebûye. Ev wek kevneşopiyekê ji dîrokê tê. Ji ber vê kevneşopiyê gelek jinên leheng ên ku di nava civaka Kurd de bûne pêşeng hene. Bi polîtîkayên welatên mêtînger re di Kurdistanê de hêz û azadiya jinan jî hat astengkirin. Jinên ku xwestin li gorî çand, bawerî û hêza xwe ya cewherî tev bigerin jî her tim rastî tundiya zilamê serdest hatin. Civaka Kurd a ku ji aliyê welatên dagirker ve hatiye parçekirin, di nava malê de jî bi destê zilam hate parçekirin. Cudahiya di navbera jin û mêran de her ku çû kûrtir bû. Bi demê re ev cudahî êdî gihîşt astek wisa ku jin nikare ji malê derkeve û di nava çar dîwaran de asê ma. Jinên ku li dijî vê bêedaletiyê serî hildan jî rastî tundî û neheqiyên herî giran hatin. Piştî salê notî bi pêşketina Tevgera Azadiya Jinê re di nava civaka Kurd de hêza jinê ji nû ve zindî bû. Ev hêza ku bingeha xwe ji exlaq û edaleta civaka xwezayî digire, li ser têgeha wekheviya civakê li dijî pergala zilamê serdest mezin bû û pêş ket. Li Kurdistanê cara ewil jin êdî bi awayekê zanistî dikarin xwe di warê siyasî, civakî, rêxistinî û leşkerî de perwerde bikin û li gorî vê jiyana xwe ji nû ve ava bikin. Welatên mêtînger bi taybet jî rejîma faşîst ya akp û MHP ji bo vê hêza jinê ji nav bibe û naveroka wê vala bike, serî li her cure qirêjiyê da û dide. Li Bakurê Kurdistanê bi armanca têkbirina normên civakê bi destê dewletê gelek planên qirêj ketin dewrê. Di çerçeveya van planan de wek gava ewil jin û ciwan hatin hedefgirtin. Di çend salê dawî de li bajarê Bakurê Kurdistanê ji bo vê xebata qirêj tîmên taybet hatin destnîşankirin. Di bin navê çawişê pispor, polîs, notirvan û karmendên dewletê kesên perwerdekirî dest bi qirêjiyê kirin. Li herêmê bi destê van çeteyan dewletê bi awayekî aşkere madeyên hişbirê hatin firotin. Li dibistanan keçên ciwan hatin xistin, bi riya fîlmê ku qaşo lehengiya dewleta Tirk nîşan didin ên mîna çete dewlet, mafya dewlet, pere dewlet û desthilatdar dewlet ve ciwanên bêkar hatin hiştin, xistin xefka xwe ya qirêj. Bi destê van çeteyên dewleta Tirk gelek jin hatin qetilkirin û destdirêjî li wan hat kirin. Her wiha gelek jin jî bi tundiya zilaman re rûbirû man. Kujerên ku ji aliyê dewletê ve dihatin parastin, bêyî ku cezayekî bigirin, bi awayekî serbest di nava civakê de jiyana xwe dewam dikin. Mixabin civak jî van revok û kujeran di nava xwe de dihewîne. Kesê ku hêza xwe ji pergala mêr-dewletê digirin, dest davêjin jinan. Bi taybetî jî li cihên di bin çavderiya dewletê de meleyên diyanetê, polîs û cerdevanan destdirêjî gelek zarokan dikin. Van zarokan bi darê zorê bi tecawizkarê xwe re tên zewicandin. Ev jî xelata dewletê ya ji bo tecawizkara ye. Dewleta ku dibêje şûna diçin serê çiyê bila fihûşê bikin, bi vê siyaseta qirêj li bajarê Kurdistanê ciwan û jinan ji exlaqê civakê dûr dixin. Herî dawî jina ciwan a bi navê Firdevs Babat li Qilabanê hat qetilkirin. Kujerê wê Ahmet Babatê bi çeka birayê xwe yê cerdevan Ramazan Babat ev êrîş pêk aniye, ji aliyê dewletê ve hat parastin. Ramazan Babatê ji dewletê hêz digre derket holê ku beriya niha li herêma Besta dest avêtiye zarokek 16 salî. Bi destwerdana ser cerdevan Hazim Babat û Şêxmûs Babat ser vê bûyerê tê girtin. Dewleta ku li herêmê mirovan teşwîqî sûc dike, qasî kujer ji ber van sûcan berpirsyar e. Di ser vê bûyerê re çend roj nebû agahiyeke kambax ji Hezexê hat. Li gundê Xirabê Şeref, Hasan Karaaslanê ku bi awayekê sîstematîk şîdet li hevjîna xwe û sê zarokê xwe dikir, herî dawî sê zarokê xwe yê keç û hevjîna xwe qetil kir. Hasan Karaaslan ji çeteyên Hîzbulkontrayê ye û têkiliyê wî bi dewleta Kûr re heye. Yekem berpirsê vê komkujiyê dewleta ku li Kurdistanê kuştina jinan rewa dike û zilaman diparêze ye. Li dijî van kiryarên qirêj, bêdengiya aliyên demokratîk û saziyên civakî jî cihê rexnê ye. Gelek alî hene ku vê mijarê wek pirsgirêka saziyê jinan dibînin û bang li wan dikin ku xwedî helwest bin. Lê di rastiyê de ev ne pirsgirêka jin û saziyê jinan e. Pirsgirêkek civakî ye. Divê hemû pêkhateyê civakî li dijî van kiryaran xwedî helwest bin. Ev erka sereke ya civaka exlaqî û polîtîk e. Divê civak xwe biparêze û bikarebe xwedî li nirxê xwe derkeve. Parastina civakê ewqas bi nirx e ku mirov nikare ji dewletê re bihêle. Divê bê zanîn ku ji xwe ne pêkan e ku dewlet li ser pîvanên rast civakê biparêze. Dewlet dijminê civakbûnê ye û ji bo xwe li ser gel û civakê ferz bike jî çi ji destê wê tê dike. Divê li dijî van sûcan gel xwe li ser hîmê civaka exlaqî û polîtîk birêxistin bike û parastina xwe ya civakî xurt bike.